Di dergûşa tenîtiyê de şevê pê de çima digirî? Wekû zarokekî bê dê di bi dawdêlê demê digirî, ji pêsêra kul û derda peyala jê re da digirî. Hemêzek hemêzek bê dilovanî li benda kê xwe radigirî, li ber sînga demek bêbext hezar carî şevê dimirî, li ser çoga xewek bêxewn serî danî tenê digirî. Kela tavek zivistanî icac û toz xwe lê digirî. Jiyanek sar, reş û tarî çima konê xwe lê vegirî. Kula sêwîtiyê zor e, çilo barê xwe hildigirî, çilo barê xwe hildigirî. Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Bêguman ji bona gelê xwe dibêjin her çîrokek, her hestek, her hizrek dibe nivîs. Li ser rûpelekê têye nivîsandin bi pênûsekî pir xweşik, bi hûnandinekî pir hêja têye hûnandin û ji bona her kesî ev hestê xweş têye gotin. Bernameya xwe bi vê helbesta hanê ji devê mamoste mêvanê xwe me bihîstiye, bernameya xwe jî bi vê rêbazê hanê didin destpêkirin. Mêvanê me jî mêvanekî pir hêja ye ji Rojavayê Kurdistanê ye helbestvan e. Kesayetekî ku xwedî muhr bû di nava aliyê helbestvaniyê de û di aliya nivîsandinê sirûdên zarokan xwedî muhrek bû bêguman. Ev kesayet jî wek me anî ser ziman ji Rojavayê Kurdistanê ye, Ridwan Yûsif e, helbestvan e. Bê wekî destpêk xêrhatina te dikim mamoste, roj baş ji bo te. Serçava roj baş, spas ji bo te û qenata Stêrk TV û ji hemû karmendên Stêrk TV re ku ev derfet da me û em bûn mêvanê we. Gelekî spas dikin. Bêguman bi xêrhatina te dikim ku îro tu ji bajarê Hesekê hatiye bûye mêvanê bernameya me li stûdiya me li bajarê Qamişlo. Mamoste wekî destpêk me anî ser ziman tu ji kesayetên xuyayî di nava civaka Rojavayê Kurdistanê ye, tu ji wan kesayetê xwedî muhr e, xwedî nasname ye. Di nava em bêjin helbestê de, nivîsandina helbestê û sirûdên zaroka jî. Û bêguman em dema ku em bêtir derbasî kurahiya jiyana te bibin, pir agahiyên xwe jî wek te ji mir di piştperdeya me anî ser ziman, tê niha ji bona bînerê me jî bîne ser ziman. Em wekî destpêk hinekî bi paş de vegerin. Di salên destpêkê yê nivîsandina helbestê û nivîsandin bi giştî jî bawer dikim salê heştêyê ve bû, 80 heta 80 û pêncan te dest pê kiriye. Hinekî me paşî de vegerîn bîranînê xwe ji min bîne ser ziman. Ridwan Yûsif di sala 1968 de li bajarê Hesekê ji dayik bûye. Destpêkê ji biçûkanî de ew hezkirina welat di dilê min de ro bi ro bi min re mezin dibû. Lewra ez nêzîkî tevgera siyasî kurdî bûm. Di wê demê de dît pirtûk kêm bûn. Elîfbêt Me bi dest xist ji xwe re elîfbêtka kurdî û me xwe fêrî zimanê kurdî kir. Wê çaxê qedexe bû û yanî heya pirtûkek kurdî me bi dest dixist pir zehmet û dijwar bû. Hêdî hêdî me xwe fêrî ziman kir. Hinek berhemên cûre bi cûr geh helbest bû, geh kurte çîrok bû, geh şano bû. Min nivîsandin, hewldan didan. Piştî wêna helbesta Mofka min nivîsand. Helbesta Mofka demekê û dorekê a nûjen jî min nivîsand û hayko jî min nivîsand. Lê min dî helbest terazokirî ya kurdî resen ez ê bêtir xwe tê de bibînim Ge ez ser pêlewazê kurdî binivîsînim. Ew bi rastî min giringî da wê helbestê çima helbesta a klasîk geleka ew gunehkar dikir. Digo nema karê. Bi erkê xwe rabe di vî warî de. Ji bo wilo berê xwe didan a nûjen. Bêtir digot pê de azad in em karin heme hestê xwe tê de bînin ziman. Wilo jî ji weznê direviyan, pêlewazê direviyan, ji barê direviyan, ji ew bejna helbesta kurdî resen derdikevtin. Ji wî qalbê resen derdiketin berê xwe didan nûjen. Ew pêwîst e ez dibêjim li gor nerîna me hemû rengê helbestê li cem me hebe di wêjeya kurdî de wek li cem miletê din jî heyî bera li cem me jî hebe amofka be wele nûjen be wele hayko be wele terazo be. Min danî ser barê terazo gizrajê me û bi rengekî nûjen binivîsînim. Yanî bi wêneyên nû bi Yanî bi rengekî nû ez karibim vê helbestê binivîsînim, ji ber ew kesê ku ev helbest gunehkar dikirin digot nikare bi arkê xwe rabe, min xwest ez tekez bikim û dikare bi bi helbesta terazokirî jî wa hesta û wa wêneya tê de bi kar bînim. Û bi rastî ev demeke berhema min ê siyaz bi terazo dinivîsîm, ez dibêjim qey ez di astek baş de ez giyam vîna û min armanca xwe pêk anî. Belê. Mamoste yanî em bêjin kêm zêde te hinekî ser jiyana xwe ji me re anî ser ziman lê bawer dikim geleke qonaxên cuda di jiyana te de hene hîn em ê wekî destpêk wan yek yek nas bikin lê em hinekî mijarekê mijara xwe bi warekî din ve bibin. Mesela tu wekî helbestvan Te ji erkê xwe çi dîtin ku tu têxe nava rojeva xwe de? Erkê te yekemîn em wê nas bikin. Tamam. Ez dibînim yanî helbestvan yanî divê wijdanê gelê xwe be. Divê mirêka civaka xwe be. Heta ku karibe bandorê lê bike. Îro ku helbestvan nikaribe êş û azarên civaka xwe bi kar bînin di riya helbestê xwe re û bandorê lê neke ew helbest ti watejêr tune ye. Fe giring e ku îro helbestvan pênûsa wî jî wek tivingê be çawa ku îro gem di qonaxek zehmet û hestiyar qonaxek dîrokî ye. Hebûnê ya tunebûnê. Divê ew jî piştgirê Wê tivinga ku îro rûmeta gelê me diparêze. Di riya ne bes helbestvan çi be hunermend be çi be divê îro em giş yanî amade bin ji vê qonaxê re ku em karibin derbas kin û armancê xwe pêk bînin. Belê. Ji lew re ez bawer dikim te helbestek ji bona şehîda ji me re amade kiriye? Ne wisa ye? Bi rastî bi rastî yanî ew kesên Got jiyana xwe dan ji bo em bijîn. Ew tiştê buhayî li cem xwe bi xwîna xwe wana gi îro em azad dijîn û em li vir rûniştîn û em karin kar bikin bi keda wa û xwîna wa bû. Bi rastî ji wefadarî gi em destpêkê ser şehîda bijîn. Belê. Em yekê guhdarî bikin û mesela te pêre pêre ji me re bîne ser ziman te kîjan salê ev helbesta xwe nivîsandiye? Ev helbestaya bûyera hepsa a DAIŞ'ê li Hesekê dema çêbû a Wêranê. Wê çaxê min di helbest helbestek min ser bûyera hepsê bi xwe danî û yek jê ser şehîda. Her du jî bûn stran taban ana vaya jî bû stran mamoste hunermend Zozanî. Abdurezaqê Zozanî wî strayî. Belê. Û a berî wê jî ser hepsê hunermenda ciwan Roya Revê wê jî kir stran. Em lê guhdarî Ana bikin. ser a şehîda em ê. Ez şehîd im pek rewan im. Ez şehîd im pek rewan im dil ji pola qehreman im. Berxwedana bêhedan im gaziya rojê giran im. Hûr xunavek sor dibar im nû buharek can bi can im. Al û Newroz û sirûd im namirim jî nû jiyan im. Rabe dayê dê bilîlîn rok û dastana zeman im. Min hemêz bik û bilorîn vaye îro pekrewan im. Hêsirên şînê bi malîn. Pêşerojek pir ciwan im, bêje berxê min mezin bû mane yadê ez beran im. Ax kezeb û dil te sotin bê te ez jî bê giyan im, bê te ez jî bê giyan im. Spas dikin destê te sax be mamoste. Car bi car te dî me got yanî ji erkê her nivîskar, helbestvan, hunermend, çîroknivîs, rojnamevan, siyasetmedar, kesên ku kar û xebatê civaka sivîl jî dike, ji erkê wan e ku mijarên wisa û taybet di serdema me yê niha de têxin nava rojeva xwe de. Ji mijarên cuda wekî din te çi xistin nava rojeva xwe de? Ne min got divê helbestvan bi nivîskar be û kitanî ziman bi dema xwe re here, bi civaka xwe re here. Rajê êş û azarê wî na û karibî çareseriyê jêr bibîne. Yanî rolekê bide îro meselen em di me got di qonaxekê de ne, qonaxek dîrokî ya hebûnê ya tinebûne. Hêzek me heye îro li ser sînorayê me diparêze. Divê em piştgirê û wê tivingê bin û em tiştêk em karibin em pê re bikin heta dawî yanî di vir de ne yanî helbestvan be wila nivîskar be ki ne lawê dema xwe be helbesta wî bêwate ye. Divê karê moralê. Ev hêza hanê jî, ew tinga hanê jî mafek wê li me heye ke em jî wefadar bin jê re û em karibin rola wê na piştgiriya wê bikin û moralê wê bêtir bilind bikin. Belê. Mamoste te behsa hêz û tifing û parastina van şervanên hanê kir. Derbarê wê de te helbest nivîsandiye bêguman. Te çi mer amade kiriye? Em lê jî guhdarî bikin. Em ê helbestek di do ser vî warî me nivîsandine. Em li wan guhdarî bikin yek di do te nivîsandiye. E di do ne me ser wê nivîsandine. Em li wan guhdarî bikin te bixwaze kerem bik. Maç dikim çavê tivingê dêm û lêvên sorgewez Her hemêz kim vê çelengê can li ber deynim bi lez Wer hevalê biçne cengê berxwedan va bûye ferz Vê kulê derxin ji sîngê guleya bê cî me ez. Payîzê bê xêr li ber pêlê evîna min herin. Ew şevên xewnêm dizîn nav agirê eşqa mirin. Wer hevalê, dost û yarê dil diyarî te dikim. Gir nijîn lê vê buharê her bijî ev hezkirin. Hêviyê min bişkivîn, giş bûn kulîlkên sor û zer, jîn dibin xewn û xwezî ev dil bimîne bê keser. Wer hevalê, ey delalê roniya jînê ne em. Ev welat, ev welat bo min giyan e her ji mir bûye qeder, her ji mir bûye qeder. Sax mamoste. Helbesta dî jî tu dixwaze wê ji me re bêje. Rastî ev bi xwe pir xweş bû. Ev bûye stran ev helbesta ku nehate got. Neh. Neh. Ev neh ev û eva din neh ser mesela. Hunandina wê gelkî xweş e. Erê. Yani wisa li ser guhê min hat ku bûye stran ji ber wisa hunandinekî pir xweş ke hatiye çêkirin. Ne mamoste min ji te re got ev helbesta terazoyî. Erê. Ne amovkayî. Erê rast. Terazoyî ser pêlewazên kurdî tê nivîsandin. Tê nivîsandin. Ew jî rêgezek wê heye. Bêguman. Belê. Yanî qalibek. Em li ya dî jî guhdarî bikin. Gotiving rûmet be îro hilgirim Senger û qada bi topa dagirim Ta dilopek xwîn hebe venagerim Her bijîm man û hebûnim namirim Wê mirin bimre bimînim serwerim. Ez bi dîroka xwe hîna bawer im, Ristemê şûr û rima me agir im, Aşiqê bejna welat im perwer im, Her bijîm man û hebûn im namirim. Wê mirin bimre bimînim serwerim Soz didim ez qet ji dozê naqerim Soz didim ez qet ji dozê naqerim Bo kevoka aştiyê bask û perim Hêviya deşt û çiya me bagerim Her bijîm Man û hebûnim namirim, wê mirin bimre bimînim serwerim. Şoreşa azadiyê ve namirim. Şoreşa azadiyê ve namirim, ez ji eşqê çêdibim her afirim, ser serê dinyê ez im taca zerim. Her bijîm, man û hebûnim namirim, wê mirin bimre bimînim serwerim. Xwîn gelekî spas. Gelekî spas destê te ji bo nivîsandina wê sax be. Mamoste te got ev rêbazê terazoye lê bi rêbazekî nûjen e. Ne wisa ye. Tamam. Û te got yek ji armancê jiyana te ku tu êdî ew nerîna ne rast li ser rêbazê terazo bişkîne. Û te got dîwana te yê sêyemîn jî niha di nava xebatê de ye ku were çapkirin û bêtir di dîwana xwe yê sêyemîn de tê bikaribe wê nerîna hanê êdî bişkîne. Ev kedekî çawa ji te xwest? Erkekî çawa, xebatekî çawa, westandinekî çawa ji kesayeta te xwest? Mamoste helbesta klasîk Bi rastî çima yanî ev guneh hat ser? Yanî îro di vî warê tu dibîne geleka raştî barê helbestê. Lê gava ku tu lê binere ev helbestî ya na. Bi wê rengê kevn raştînê. Eynê wêne ya. Eynê gotina. Ji ber wilo jî tu dibîne ê guhdar dike lê hew ji vê meselê aciz bû. Divê tişkî nih têkevê, divê guhertinek têkevê. Ev jî ser helbesta terazokirî ew bi xwe wezna xwe Malka ewil tu çilo danî tê her heta malka diduwa ser kîta tê nevîsandin ne ser malka. Ne ser movkayî, bi kîtayî ser pêlawazên kurdî buhûr şi'r jêr dibêjin tê nivîsandin ve mosîqa wê na tê de ye. Mosîqa wê tê de ye yanî naşik mosîqayê mucerred tu di wê helbestê bixwîni divê tu ne li ku bi tê de. Çilo te dest pê kir tê bi dawî bike. Ev yek te bara wê jî Bara wê jî divê ew jî hebe qalbê nayî resen. Ev helbesta kurdî resen a ku berê dihat kirin û îro yanî yek heba derketiye ana nifşek pê dinivîsîne îcakê û bi wêneyên nih û ne bi kirasê kevin. Belê. Rastî dema te her du helbest digot wek te got û li muzîka wê tê de Tamam. min digot qey te te stranekê dibêje. Tamam ana Ha. gevek hunermend ra cihê dibê mamoste tu qeşartî didime. Ha, erê. Tu qeşartî didime yanî mosîqa tê de yî em îbaretenî ji ew bine bê çi Erê bi rêbazê xwe meqamata mesela, xwe bê çi erê, dikin ew da tê Mesela ser. eger dubara çend hevoka be ew kirin mesela li ser wan dimîne. Ev her du wê han hîn nebûye stran. Na ev nebûne stran. Ama ez bawer dikim ev be ne hine stran, vana, erê nûjen bibe ne stran vana. rastî wê wisa dengekî pir xweş vede. Mîna stranên ku beriya niha hatine çêkirin û ji wan jî strana ji bo şehîda a te şehîdên Ew bûye Hepsa stran, Xiwêran erê ew ew bûye helbesta stran. te bû stran deng veda rastî di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de. Dema ku rastî jî helbest û stran nêzîkî bûyerên ku em jiyan dikin, bawer bik mamoste Hoqoysî nêzîkî dilê gel e. Hoqoysî gel jê hez dike, dixe nava rojeva xwe de. Ew jî dixwazin yanî bi erkê xwe rabin li ser lêvan dibêjin, di şahiya dibêjin, li ser malperê xwe, li ser storiyê xwe didin belavkirin. Ev hemû hevdu temam dike bêguman. Belê. Tê tiştekî bêje beriya em biçin dosya xwe. Ez hez dikim. Nizanim te qala helbestê kir ne min ji te re got helbest yanî Ew bûyera ku çê dibe tu helbestvan pê bandor dibe wî hestê xwe derdixe. Temam di dema wê de. Ema ez bêm helbestekê bê ez ê bêm rajim pênûsê wela ez ê helbestekê deynim ew helbestaya ne çend rê te derdikeve. Ew helbest bê rih e. Helbesta ku bûyerê tê zanibe helbestvan bi wê bûyerê êşiyayî Hestê xwe dike qalibkî dibe helbest û tê gotin. Belê. Yani pê bandor dibe û ê gilê guhdar dikî jî bandor dibe. Belê. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin, vegerin mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye. Ka em lê temaşe bikin û li we vedigerin. Temaşevanê me yê xoşewîst çîroka me îro li ser bi kurmancî jêr dibêjin bi kurdî dek û dolabê hinek ji jinan bêguman ne yanî ne pir hindik ji wan li dinyayê hatiyê fêmkirin û xelkê jî bi serê xelkê hatiyin û dek û dolabê jinan carna jî heye. Dibê yekî gotiye ez ê ez bi xwe ez ê bigerim gelekî li gunda, li wara, li bajara divê ez bigihêm dawiya dek û dolaba û ez ê gişa bihejmêrim û ez ê bikim pirtûkek û ez ê deynim divê ez nas bikim. Divê çûyî vir diçûyî, vir diçûyî, geriyayî, bi roja, bi meha, bi sala mayê giyayê encamekî got bi Xwedê ez min dek û dolab gîş dan hevdû. Xelas. Bi dawî kir û kir pirtûkek, bê kir tiştek elmuhim dawiya wê anî. Di rê gundekî, warekî, cem dostekî xwe xêrhatina wî dikin, kêfa xwe gelkî jêr tînin, tu ji ku tê, tu li ku bû? Tu nexuya bû bi û bê çîroka em dûdirêj e. Çîroka te çi ye? Tabî li wê malê gelekî mûn dikir wek malbata wan bû yanî merivê hev bûn. Dibê bi Xwedê ez li dek û dolabê jina min da hev min giş dawî kirin. Tiştek nema min xwe jê xelas kir. Û ez ê çareseriyê jî wan re deynim ha. Weh got bira weh çawa? Ê dibêje ya sîdî saeta te xweş tewlo kirbî jî ê me bi xwe em nikarin tewlo kirbî saeta te xweş. Dibê elmuhim zilam ji malê re ji ahlê mala xwe ji kufletê mala xwe re dibê qedrî bigirin xwarinê bidinê bera xwe bişo xwe veşo ne ne mirovekî biyane ne xerîb e. Dibê îca jinek ji wan jinê vê malê wilo jinek şehrezayî zanayê xwest wilo û jêr bêjin û belengaz û ka tu çi feqîrik te tek û dolabê jinan dayê hevdû ka tu çi belengaz ê. Rabû jêr got. Xwarin danî ber û jêr got. Wana tu ji heme eqlê xwe te yêqîn kirî got te te bi dawî kirin tek û dolab. Dibê hû dibê ji min qal jî neke. Ma hingê ez geriyame û hingê ez çûm û hatime min dawiya wan anî. Jinik bê bisekin. Ez îro viya li ber xim ku viya tiştek nekiriye. Radibe ew jin xwe dixemilîne, xwe dixe temtêlekê wilo yanî gelkî rewşa xwe xweşik dike û li ber wî dirû tê û dirû tê jê bi wek dibêje bi mexsûsî wilo dike bi taybetî ji bo wî tev bide ji bo ku jêr bêje û te tişt nekirî ha ew mebesta wê ne xerabî ye. Dibê wexta xwe dixwe temtêlekê xwe dixwe spehîbûnekê li ber wê dirû tê dibê ew camêrê anê mirov e insan e hebikekî wilo dilî xiltomilto dibe yanî bi alî wê jinê dire lê jin pênekê li pişta wî dixîne û wî di nav xwarinê di ser we cihî werdike. Dibe qerebalixê bin hemû dim û bin gurgum xêr çi heyî xel bi wan tên çi heyî ê wî feqîro tirsiya got xwedê ez ketim wek dibêje yanî helwestek gelkî zehmet e yanî kêmanî vaya wexta hatin xêr çi heyî çi bûye çi gun gun me dibêj di wir de jina wê malê a zane û şehreze çi got got tiştek nebûye tiştek nebûye got vî camêrî me xwarin jêr danî Û xwar welleh gepe gowro di qirkayî di asê ma got ber di ma got nema jê derket got rebeno got hema heya Xwedê qewet da min got min tepeke navê piştayê xist got heta got ew gep ji qirkayî derket û rehet bû got ha ev tiştek zêdî wilo tune ye û ebeden camêr layê camêr e bi Xwedê hal û mesele wilo got hû ne tiştek me got ka min ê bê çi bûye. Xebero ma wilo ciyê xwe ma wilo wek dibêje dora îvala bû rabû wê jinê jêr got got tê û ne 100 hebê wek te karin dek û dora bê jinan bidin hev. Derûnê û carek din wilo nek û dev ji xwe bird. Dê di vir de temaşevanê hêja yanî belê yanî nexweş em bêjin jî hinek ji jina Hinek ji di van wara de belê tiştên wilo derbas bûne, êşa van dek û dolaba eşîr êşandine, milet êşandine, xel êşandine. Em hêvîdar in. Got em tim ji her dek û dolaba re şiyar bin, ê jina bin wala ê mêra bin wala ê her kesî bin. Û ta dawiya vê çîrokê hat, hûn bimîn di xweşiyê de, ta carek din hevdu bibînin, her katê we xweş bin, hûn her şad û bextewer bin. Bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mamoste em vegerin dubare jiyana te. Tevî em piçekî dûrî wê çûn me behsa tiştê ku wek helbestvan hûn dixin rojeva xwe de niha em vegerin jiyana te. Te got ji salên 80 heta 85 erê 85 û wê de bêtir te wisa Te ronahiya xwe avêt ser xebatên yê helbestvaniyê. Belkî beriya wê ji wisa hestê te û hizirê te ji bona wê hebûn, ema bêtirî xwe wê çaxehan. Em hinekî bi warê yê wê çaxehanê de vegerin. Mesela nivîsandina bi zimanê kurdî zehmet bû ne zehmet bû gelo ji bona te? Û te çawa xwe fêr kir? Bi rastî wê çaxê te dît em şagirt bûn. Erê. Û rejîm ser mesela ziman wana qedexe bû yanî xwestin tevgera siyasî de tu nêzîkî wê bicî gelkî xeter bû. Min wê çaxê piştî wêna em peymangeha amadekirina mamosta min xwend sefxas jê re digotin. Wê çaxê gelek hevalê me hatin fesilkirin bi va sedemê wilo. Lê ême me çilo berdewam dikir di nivîsandinê de, em derdiketin seyrana. Seyranê me çilo bûn me program ji xwe re datanî. Em neçûn bes kêfê tenê. Me program ji xwe re datanî, tê de şano hebû, tê de pêşbirk hebûn, pirs û bersiv. Ev çitê wilo giş girêdayî bûn wêjeya Kurdî, bi dîroka Kurdî. Yanî ev zanyarî timî di wir de me xwe li pêş dixist. Her wiha civatê me jî hebûn, giş bi vî rengî bûn, dema xwe me winda nedikir valatî. Bi rastî tevlî wê tirsê jî nizanim şêwe êwe dî gem diçûn Newroza, roja de em diçûn dibistanê me rêxistin dixwar. Pir yanî dijwar bû mesela hanê û ew ji nayê ji bo gelek yanî nîvsê me pelkê me winda bûn jî û çûn jî ji ber kaxetek kurdî digidigiya me me dikir wek dibêjin kurd dibêjin me dikir heft xula di me ji bîra dikir yanî. Ev jiyanek Wisa yanî zehmetî bû. Erê erê rast e. Ji bona mesela wisa wan êş û azarê ku we jiyan dikirin te helbest nivîsandine? Xwedê helbestê me pirrê wan a êş û azar bûn. Çima êş û azar mamoste? Dîroka gelê Kurd bi rastî dîrokek bi êş. Gelek êş û azar me dîtin. Tim û tim helbesta me digiriya. Ji dêwra bi kin yani heta ku me mijarek evînî jî datanî ille êş tê dihat xuyanîkirin yani nedihat veşartin. Bi rastî yana di dema ana de tiştê ku ew xewn û tiştên ku me dîtin û me dixwast pêk bên di yekrêziya kurdî de di wê çaxê de min got ana dem divê helbesta me jî bê guhartin. Ji wê xemgîniya xwe derkeve, kirasê reş ji xwe ke û cakê têkeve buharek nih de û bi rengekî nih û ew jî karibî îca bikene. Û em bi hêvî ne îcakê ana demên pêş de wê helbestê me jî înşallah wê têkevin vî warî de. Yana tim bi êş û azar bû helbest digiriya. Erê. Em yekê ji wan guhdarî bikin. Ka min erin bê çi rêbazî dihate nivîsandin. Nikarim ez bijîm bê te. Çiya deşt û gulîstan in. Mirin şêrî ne dûrî te. Ji hev re derd û derman in. Dil û canêm bi gorî te. Evîn û eşq û peyman in. Xecê Zînê û Şêrîn e. Siyamend Mem û Ferhad im. Hinasê min evîna te. Dev û lêvên te zozan in. Hedana dil bi dîtna te. Li ser dêmên te şîlan in. Li benda ron û dîtna te. Hinarkên rû bi nîşan in. Xecê Zînê û Şêrîn e. Siyamed Mem û Ferhad im. Bi barbengê re pêjna te. Sema awaz û stran in. Vebin sorgul li bejna te. Şilêr naz naz û rîhan in. Tenê Newroza bejna te. Rezên sînga te seyran in, Xecê Zînê û Şêrîn e. Siyamend Mem û Ferhad im, Gulav û misk ji bîna te. Binifş beybûn û qawan in, Buhişt çîmen ne mîna te. Sitêrkek geş li ezman in. Ez im xewn û birîna te, sirûd helbest û stiran in, Xecê Zînê û Şêrîn e, Siyamed Mem û Ferhad im. Destê te ji bona wê sax be. Yanî wisa mamoste yekî ku guhdarî bike pir hestên cuda wê tê de bibîne. Mesela evînî heye, xemgînî heye, piçekî hêvî heye. Çima xwe xweysî? Mesela car carna mirov wê dibêje kesê helbestvan pir bi hestê me dilîze. Ne? Pir mijara dibêje carna hêviyê çê dike. Ji hêviyê me jî qut dike îja mirov derbasî evînî, xem evînî qut dike me derbasî xemgîniyê dike. Çilo helbestvan jî bi hestê xwe belkî pişkî cuda yê ji mirovê din bi hestekî tenik. Bi her tiştî bandor dibe. Ji bo wilo ew tiştê ku pê bandor dibe gawa ku dadixe ser kaxetê û dinivîsîne pêwîst e ku ê derdora wî jî pê bandor bibin. Giriya pêr bigirî, keniya pêr bikenin vî awayî. Femiştar got êş û azarê me pir bûne ê Kurda ji ber wilo timî helbesta me Di rengekî xemgînî de jî yanî komkujiyek çêbûn, welatê me bê cî û war, bûyerê vê dawiyê çêbûn, koçberî, zehmetiya jiyanê yanî ev tev de helbestvan divê karibe bi çi rengî çareseriyê jê re bibîne û li kêleka miletê xwe bisekine di va tiştê. Erê, helbesta guneha di nav destê te de ew çi ye, serenavê wê çi ye? Evaya dibe heyfa gulê. Em lê guhdarî bikin. Em ê guhdarî bikin ya. Kerem bike. Dema bar kir ji min dûr ket, kirim dînê evîndara. Te xatir xwest dilêm pê ket, Ketim rêza birîndara, birê ket çû te ez hiştim, tenê sêwî ji nav yara, te zanîbû te ez kuştim, ne carek lê sedê cara. Kula çûna te ez xistim, dilêm pîr bû ji hewara, kela hestan li hev xistim, sipartim êş û azara, girîk bêdeng kenek mestim, li ber bazer pelek dara, reben pepûk û bindestim, ne wek halê ti dildara. Dewer êşê ji hev xistim te derxînim ji bazara Xem û xewna te ez sotim bi qurban kim hemû wara bi qurban kim hemû wara. Welatê êş û azarê yanî tu dibê çima helwesta me xemgîn bûn ev yek jê ino em bê warê me dagirkiriyê û zehmetiyê çînin. Ja mixabin ji bilî ku Kurd bê ew in mamoste hîna mafê xwe nestendine hîna erê hîna jî rixmî van hemû tiştê ku bi serî wî de tê wek tanî ser ziman di nav van salê şoreşê de. Ji malê xwe rixmî berê bê bê dewletin û bê tiştin ji malê xwe jî hatin koçberkirin. Ev êş li êşê bêtir zêdetir kir. Em dikarin bêjin ji ber ku mesela li bajarê Hesekê rûdinê wek çavê xwe dîtin ku çi xweyse xelkê me yê ji Serêkaniyê û ji deverên dîtir hatin bi darê zorê hatin koçberkirin û niha di nava kampa de û di nava bajar bi xwe jî de jiyan dikirin. Mînakên wisa bandor li ser kesayeta te kirin dema te didîtin. Cîranê te bû belkî, belkî niha bûye heval û dostê te jî. Bi rastî ev jî êşek mezin bû yanî mesela dagirkirina Efrînê bi Girê Spî bi û li Serê Kaniyê bi heta bi koçberiya Gê xortê me yî derketin dervî sînora. Ev tev de bandor li civaka me yî kurdî kir. Wek te anî ziman yanî êşên va penabera va koçbera îro yanî pir zehmet in, pir dijwar in. Gimero naxwaze wê rewşa gi tê dijîn em bibînin. Bi rastî pir zehmet e însan gava gi dûrî warê xwe keve. Belê yanî kurda ser xerîbiyê gotî çiqês zehmet û çiqês dijwar e. Yanî heta gi kesê gi ji serê kaniyê wille ji Efrîn bi wille ji Girê Spî bi û hatibe Hesekê erê di nav ahlê xwe jî de yî. Di nav kurdê xwe de yî jî lê dimîne ew bîranînê War şêrîn e, welat şêrîn e. Ve êşek dijwar e bi rastî. Belê rast e. Ji helbestê ku niha tê wan ji me re bêje yê girêdayî wisa vê mijara hanê yê mayî çi li ber destê te hene mamosteyê te ji me re amade kiriye? Çend in bawer dikim yê ku te ji me re gotin diyar bûn. Xwedê aya me çilo kirin îca ma evînî evînî. Dixwazin tişkî girêdayî be bi êşê bijî. Belê. Ez bawer dikim te ew xwend. Ev ne? Erê. Erê. Erê ev hemû hate xwendin. Ez bawer dikim yê ser pirtûkê mane ew yê girêdayî wê bûn. Yek heye bi serenavê xanim. Te ji me re wê bibêje. Vaya evînî ye vaya. Evînî ye ka em rê godarî bikin. Ma? Erê. Ka nabê. Bir deme yekê. Tabii em ê evînî ji vir bixwînin. Aha çê dibe. Tamam. Ez dixwazim jê re bêjim dil te bir. Ku rema eşqê di dil de bir û bir. Ev birîna bê hedan dil de vekir. Hez dikim ez aşiq im ax dil çi kir. Bûme dildarê şevê xewn û xeyal, Mam siwarê hêviyê mey û peyal, Ser beyarê tariyê dil nalenal, Hez dikim ez aşiq im ax dil çi kir. Pêl bi pêl derya evînê dil dibir, Dûr ji ber avên jiyanê hiş li wir, Bilbilek dîl û hejar ez mam li vir, Hez dikim ez aşiq im ax dil çi kir. Rondikên heyv û stêran bariyan, Kul birînên gulşilêran ariyan, Perperîkên xewn di dêran firiyan. Hez dikim ez aşiq im ax dil çi kir. Sor gulek cûrî di dil de min te çand. Lendika eşqê de lorand û hejand. Ref bi ref hestêm te bir û dil şikand. Hez dikim ez aşiq im ax dil çi kir. Dê te sax be. Mamoste min hinekî min pirtûkê te ber di ser de dîtî ew e han ya binî. Bawer dikim ev sirûdê zaroka ye ne? Ev sirûdê zarokan ev e ne. Evane di 2018 de hat çapkirin. Grûpek sirûdê zarokan e bi şêweyekî ku zarok fêr bibe. Bi rastî wek ez mamosteyê. dibistanê bûm, qonaxa seretî ez nav zaroka de bûm. Min didî yanî êşa zarokên Kurd ino wekî din pêkhatê din karin sirûda bi zimanê xwe bêjin lê zarokên Kurd dîsa fêrî ew sirûdên erebî dibûn. Nikarîm. Fe min destpêkê de dest bi sirûdê zaroka kir bes min rengekî fêrkirinê da. Çilo gelek gotin hebûn, tişt hebûn zarokê me ji bîra kiribûn. Yanî ana em bên warê lawira Birx dibîne, mîhê dibîne, biznê dibîne, garik dibîne dibê meek. Erê. Meek ji hev derna. Belkî heya cîlê we jî hîn hûn wilo dibêjin. Hûn ji hev dernaxin yanî. Berx çi yê, Me ne ji hev derxistî bes berê me jî digot meek erê. Evana kirin hundirê dîwanê de bi rengekî navê wa danî mesela. Berx çi ye, bavê kî ye, cawî kî ye, çi dixwe, çi vedixwe. Yanî ev gotinê kurdî resenî berê hatibûn ji bîr kirin. Lê dîsa jî em bi hêvî ne îro dibistanê me çêbûne ku guh li va tişta bikin û ev gotinana wê dîsa vegerin yanî. Erê. Ez bawer dikim derbasî nav minhac bûye pir ji van sirûdê han. Refê. Du sirûd yek di refê Dua de yek bawerim ya çar ya pênc. Baş e, derbas bûye. Yanî ev bi xwe gavekî baş e dema ku guhdayîn jî rastî ji bona vê mijara hanê heye. Belê tiştê wilo wek ji me re ême destpêk e pêwîst e em ser tiştê wilo bisekinin yanî. Ez ji te re yekê jê bixwînim. Erê walla em ez devê min ê. Bê şîweya nivîsandina wê me çilo nivîsandî. Min dikira bigote yanî têne yekê bixwînim mamoste. Taban sirûdê zaroka pir zehmet in. Ji ber gotinê hesan jêr divê, mosîqa kesan jêr divê. Yanî ew gotinê zehmet jêr nabin. Belê. Berx berx xwe diarifîne û qala xwe dike. Bi dengê xwe dest pê dike, dibê me me ez kî me, ez lawirkî kedî me, diya min mîha bi şîr, çerme meşka rûnê tîr, mast û nivişk û firo mezin dibim ro bi ro. Bavê min zirberan e, quloçê xwe badan e, Li nav kerî ew şêr e, hirî paqij wek zêr e. Giyayê şîn diçêrim, ka û ceh ez dihêrim, berxê leheng û mêr im, li her derê bi kêr im. Te nas kir li vê dekê berx navê xwe got, navê ca xwe got, navê bavê xwe got, hirî ye, laşî wî na, çi dixwe, çi. Çi vedixwe. Wekî din mamoste yeka din tê ji me re bêje. Rastî ji ber mesela te got em jî rastî ji wan nifşê ku me pir tedî pir sirûd hebûn. Mama mama ye em rame ew hebûn ne yê erebî hebûn. Ama bi rastî jî em aşiqê wê yekê bûn ku sirûdê me bi zimanê kurdî hebe. Feniha te dibêje wek penpenîka rastî ji dilê mirov derdikeve. Ev Yeka din guhdarî bikin. Ev a demjimêr ev a ya hunermend Masûmê Şikakî di Radya Artê Arta de gotiye. Arta de ev a ya di kasêtekê de nitaş kirin. Ev jî ser demê yê. Çilo mero dema xwe biparêze dibê tîk tek tîk tek ji bîrinek dema xwe tu bê kêrinek. Dem jimêrim digerim li paş xwe ez nanêrim. Çaxim ez zîv û zêr im. Tîk tek tîk tek ji bîrinek dema xwe tu bê kêrnek. Pêşî dema xwendinê pê re lîsk û xwarinê serî bispêr razanê. Tîk tek tîk tek ji bîrinek dema xwe tu bê kêrnek. Dema xwe biparêze pir buha ye bi rêz e Kurdistana bi hêz e. Pir xweş e. Rastî wan te hişt ew hestê han li gel min çê bi ku ez vegerim zarok û ez vana bixwînim. Çawa ku niha ew bine di bala min de mayiyê zarokatî, te dî me bi zimanê erebî xwendiye. Xweziya vê çaxê jî heba. Me qala wilo kir. Ez mamoste bûm ez di nav zaroka de bûm. 30 salê xwe di nav zaroka dixedandî. Gava ku min li çavê zarokê Kurd dinerî timî ê me destê me qeydkirî bû. Tu bi zimanê xwe nikare biaxive. Tişkî taybet bi te wek kurdayetiya te qedexeyî tu bi kar bîne. Heta zarok wextê wêne meselen dirisimandin heta rengê kesk û sor û zer çênedibû bi kar bînin. Mamosteyê wan hat adel û hat kirin. Got ker ku kesk û sor û zer ev ala Kurda ye ve ye. Çênabûn bîn. Îzan gelek destê me girêdayî bû yanî em qeydkirî bûn. Erê rast e. Ez ê yeka din guhdarî bikim. Dibe? Ez ê yeka dî a dawî ez ê ser kalik bêjim. Erê. Kalko ê wan ana nabên kalko wan dibên yabo. Erê dibên yabo. Ê ew kalkoyî. Kalkoyî. E kalkoyî. Kalko kalko kalkê min. Şehyê dike dilkê min. Çîrokên xweş dibêje çira şevên dirêj e. Bejên şal û şapik e, kum û koloz xweşik e. Kalkê min dilovan e, ji bo min ew şivan e. Dema min himêz dike, ken û lîsk û henek e. Şîret tê nazû pîroz, jiyan buhar û newroz. Gopalê wî dîrok e, şûr e pênûs e rok e, Xwedayo ji min hez bik, temenê wî na dirêj bik. Gelekî spas. Rastî mamoste yanî ev bi xwe ev ev taybet vê dîwana te çapkirî bawer bik li beramberî zêr û zîva ye. Bawer bik ji bona her zarokekî îro wisa tiştekî pir xweşik e. Rast e belkî em gihiştin vî temenê hanê û tu jî gihiştiye vî temenê ez bawer dikim hîna ew zarokê han hundirê me de heye yê ku tî yê vî tiştê hanê ye destê te ji bona wê Bi rastî wilo ye. Dema berî ez çap bikim hinek sirûd wilo me daxist nav zaroka di destpêka 2011 di gava gav şoreş dest pê kir. Min dî zaroka pir jê hez kir. Û zû ezber dikirin. Yanî gelek sirûd min ji wana dan zaroka wê çaxê me û kom dikirin me da wana zû ezber dikirin û kêfa wa jêr dihat û pêr dîlan dikirin. Ji bo lo min çap kir min. Destê te ji bo wê sax be. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye ka em bi hev re lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Hêrs tê çavreş dibe, hêrs diçe roreş dibe. Bêguman gava ku hêrsa mirov radibe, çavê mirov reş dibin û mirov tu kesî pê çavan nabîne. Wê demê mirov dibe ku çewtiyê bike, lê gava hêrs ji mirov diçe, Bandora çewtiya ku mirov kirî ji mirov re weke poşmaniyê tê xuyakirin. Heps hepsa mêra ye, qeyd xirxara şêra ye. Şik nîne ku dijminê mêrxasan bi tenê wan dikare bi heps, zindan, qeyd û bendan zift bike. Lê ew tengezarî ji mêraniya mêrxasan tiştekî danaxe, wan mêrxastir dike. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Mamoste me piçekî jiyana te ya heger zarokatî, ciwantî jî me nas kir. Em hinekî piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê jiyana te nas bikin. Mesela derfetên çawa li pêşiya te hatin vekirin? Rehetî bêtir çêbû, tu karîbû mesela û ne tu tenê her kes li vê dera bi rengekî azad, bi zimanê xwe, bi hestê xwe û fikr û ramanê xwe jiyana xwe ya kurdewarî bide berdewamkirin. Di nava 14 15 sala de te jiyanekî çawa jiya û te pêşketinekî çawa jî taybet mesela xist nava rojeva xwe de? Bi rastî derfetek zêrîn bû. Piştî şoreş dest pê kir, derfetek li pêşiya me bû, pêşiya her kesî ve bû ku karibe zimanê xwe, çanda xwe, karê xwe bi azadî bike. Ê me ev derfet bi dest xist. Û me dest bi karê xwe kir. Bi rastî ev berhemê me giş di vê demê de hatin çapkirin, 2018, 2020, 2023. Evaya berê me nikarîbû, tune bû evaya. Çi çalakiyên pêşketina zimanê kurdî, dibistanên kurdî, Çalakî me demekê di peymangeha amadekirina mamosteyan de kar kir li bajarê Hesekê, Mahed Î'dad el-Muderisîn. Me rêbazên wan e dayînê dan wan. Jêr dibe teraiq tedrîs me da wan e. Yanî derfet baş vebû, pirtûk peyda dibûn, pirtûkxane çêbûn, cêgem çalak Lê çalakiya çêkin pir bûn. Fevaya giş derfet da me gem karibin îca her yekê tiştê ba xwe derxe. Bi rastî derfetek zêrîn bû. Bêguman. Mamoste em hinekî derbasî warê te dî me got mesela tu wek helbestvan di aliyê xwe yê welatparêzî, netewî de hêz, şehîd, mijarên cûr bi cûr heger evînî, xemgînî te hemû ji bona wê helbest daye nivîsandin. Û mesela li kêleka wê jî me behsa şoreşê kir, lê şoreş jî mesela bi çi tê naskirin? Bi jinê tê naskirin. Û ez bawer dikim tê ji wan kesayetê ku dayika te û xwişka te û hemû jinên ku di jiyana te de hene jî xwedî mohr in di jiyana te de. Te keda wan û erkê te taybet li beramberî wan te xist nava helbest û sirûdên zaroka jî her ger em bibêjin. Bi rastî jina kurd pir hêja ye, pir biha ye, li kêleka mêr sekinî di hemû qada de. Ji qada şer pê kev û dakev yanî di heta di wêjeyê de, di nivîsê de rola xwe lîst. Ve hêjayeke mero ser binivîsîne ji ber ew jî ne nîvê civakê sêrevê civakê jina kurd sirûdê zaroka din ser dayikê nivîsandiye ser jinê jî min nivîsandiye. Em bi sirûdê guhdarî bikin destpêkê? Eva sirûda zaroka ye ha. Dayê dara tim bişkivî, ji dilê min dernakevî. Bejna kesk û sor û zerî, şaxên zengîn fêkî pirî. Pirçak ji te ez bûm dayê, berî bême vê dinyayê. Ez masî bûm solîn tu bû, siv sivîlk bûm hêlîn tu bû. Nîşanên dozê dijwar bûn, êş û nalîn û hewar bûn. Bo min der bûn her du kanî, xweş ya jînê li ber danî. Ew sînga te xweş bihuşte, êş û kulê min dikuşte. Go nexweş bim tu dermanî, rok û heyva li ezmanî. Dûraya te min dikuje, hê ser ji ça va dirije, çiqas bêjim lê lê dayê, tê bimîne hîn buhayê. Pir xweş bû. Erê. Û helbest jî te nivîsandiye? Ser jinê. Erê. Ser jinê jî helbest me nivîsandiye. Em li wê jî guhdarî bikin. Darek bi ber her bişkivî rengîn buhar dil gulgulî dilsoz peyar rûgeş timî hêja ye û taca serî. Rewşen û roj heyv û sitêr find û fener şewq jê derî himêz bihuşt jê afirî misk û gulav û emberî. Dastane jin berjor firî, dîrok e ew rûpel spî, qîza delal, hevjîn û xweh, dayika buha, bask û perî. Mafê rewa kurdo bidê, serbest bela aza bijî, bê wê jiyan, bê reng û çêj, xemgîn hejar, tarî reşî. Bejnek bilind, kurdperwerî, kar û xebat û bawerî, mîna jina kurd qet nedî. Mîna jina kurd qet nedî, kaniyek zelal, deryak xweşî. Destê te sax be. Mamoste em hinekî derbasî warekî din bibin. Ji war û mijarên herî giring e. ku rastî em balê bikişînin ser û ji ber ku mesela tu bi zimanê kurdî dinivîsîne, tu kurd e, kurdperwer e, xwedî doz e, xwedî maf e û li ser wê jî dawa maf û hiqûqê xwe dike. Û taybet ji mijarên giring e ku mesela îro ro di nava rojeva me de ye û beriya niha jî di nava rojeva me de bû, ew e yekrêziya kurdî ye. Ku kurd li ser bêjin asta Kurdistanê bi giştî û li kîjan deverê ser cîhanê bi giştî jiyan dikin ku îro ro bibin destek û di nava çareserkirina pirsgirêkan de ew bi xwe bibin xwedî mohr û xwedî rol û misyon. Di vê mijara hanê de mesela tu wekî kurdekî, helbestvanekî kurd, te xebatekî çawa kir, te çi nivîs ji bona wê çêkirin, te erkê xwe çawa ji bona wê dît? Bi rastî yekrêziya kurdî ew xewnek bû. Xewnek bû ji biçûka heya mezina gijmara bû tim me daw dikir. Di helbesta de me dawa wê yekrêziyê dikir, me dixwest yekîtiya gelê kurd. Fedema gi konferansê Qamişlo ê yekrêziya kurdî 26 meha çara 2025 li dar ket, bi rastî Hêviyê me gelkî pir bûn, gelkî mezin bûn, moralê me bilind bû. Ez dibêjim ji arkê her kurdekî îro vê yekrêziyê biparêze. Em gişt li gel hev bi yek dil, bi yek can, bi yek dest li hember dijminekî gi îro dixwaze me tune bike. Bi rastî gem ne wilo bin, em ê li tunebûna xwe bigerin. Ew keda weqa sala ku hat kirin, ewqa şehîdê ku me danîn, gi îro ku em pişta xwe bidin vê yekrêziyê, em ê bawer bikin em keda wana winda dikin. Fe ji erkê her kesî ye, me ku got biçûk be, mezin be, piştgiriya vê yekrêziyê be û her bi her xurttir dibe. Belê. Derbarê wê de jî te helbest nivîsandine. Belê min nivîsand ew jî hêja ye ji ber ew rojek ez jêr dibêm rojek dîrokî bû. Rojek dîrokî bû, rojek giring bû ji me gişa re û daxwaza me û xewna me gişa bû. Belê. Xweziyên di çavê me dimirin. Îro pizot û agir in, êşê ji kokê hilgirin, Kurdo li hev pîroz bikin. Koçbûn şevê xewnên birin, heyv û stêr îşev pir in, sax û mirî tev rakirin, Kurdo li hev pîroz bikin. Demsal ji wan payiz nema, Bar kir ji dil derya xema, Xweş bû jiyan reqs û sema, Kurdo li hev pîroz bikin. Xaka bi xwînê av dida, Rêka şehîda berneda, Doza te vaye deng veda, Kurdo li hev pîroz bikin. Pişta bira la tu çiya. Pişta bira la tu çiya hêvî ji ewra bariya geş bû buhar xewnam jiya Kurdo li hev pîroz bikin Kurdo li hev pîroz bikin. Sağ ol mamoste ji bona wê. Mamoste te îro rewşa helbestvanan çawa dibîne? Tu wek helbestvanekî Kurd. Taybet di mijarê ku hemû mijarê ji destpêka bernameya me û heta niha yê ku me dane vekirin, tu rewşa wan çawa dibîne? Gelo her helbestvaneke li gor nerîna te? Yanî wesatê we xuya ye, hûn hemû dost û hevalê hev in, li hev du godarî dikin, di şahiya de, di pêşengeha de li hev du godarî dikin. Di îro ro tu rewşa Rewşenbîrtiyê, helbestvaniyê, nivîskariyê, çîroknivîs, sirûdên zarokan, sirûdên mezinan mesela em bêjin, tu çawa dibîne? Heta heger em bêjin di alî zimanê kurdî bi giştî de, pêşketina wê heta di dibistanan de, tu dibîne mesela îro tiştê ku tê pêşkêşkirin layiqî keda çardeh pazdeh sala ye? Bi rastî piştî destpêka şoreşê bi taybet Warê wêjeyê gelkî fire bû. Xastin ji aliyê helbestê de. Yanî pir berî dan helbestê û helbest nivîsand. Ev ne pirsgirêkek. Bela nivîsandin çiqas çêbe wek em di destpêkê de ne baş. Lê. dixwazim, tiştê ez dixwazim bêjim, ew kesê ke helbestê dinivîsîne, dema vê helbestê dixwîne li pêş guhdar e, ew ji wê helbestê razî ya na, wê helbestê bandor kir ya na, ji hestê wî derket ya em rahişt pênûsa xwe û ji xwe re gotin rêz kirin li ber hev û danîn. Ji bo ku em ne gunehkarê helbestê bin, divê her helbestvanek ser xwe bisekine û bê çi dinivîsîne û çi pêşkêş dike. Bi rastî em ke asta ku ez dibêjim îro di helbesta kurdî de astek baş pêş ketiye. Tevî ku ê wekî dî jî hebin lê astek baş pêketî. Yanî wek min got çi helbesta mofka be, çi a nûjen be, çi hayko be, çi a terazokirî be îro her yek siwarê wê heye. Û guhdar zani gava guhdarî dike li vê helbestê zanin pê bi nav bike helbest yan na ya gotinê wilo. Pê bandor dibe avakirina wê, wêneyên wê na. Fe her kes zani li gor nivîsê xwe bê çilo. Bilê ez dibêjim di narîna min de îro astek baş heye siwarê her rengê helbestekê îro hene. Civaka me çawa dibîne li beramberî wê? Civak geniştir bê. Gava ke helbest hat û bandor li civakê kir, wê civak binirxîne, baş binirxîne. Bêje. Lê wek min got wilo jî heye û wilo jî heye. Yanî hinek jê ne cê razîbûnê ye, lê hinek jê jî cê razîbûnê ye. Ew ciyê nerazîbûn, hûn wek kesayetên ku mesela wek kedekî pir mezin û hûn westiyane heta ku hûn bi xwe jî gihîştine vê astê. Hûn çawa bi erkê xwe radibin ku şîret bikin, wan kesayetê hanê jî belkî bi pêş bixînin? Te dî nifşê niha heye, belkî te dî hevkî heger bi temenê xwe nêzîkî hev bin car carna qebûl nakin ne wisa ye. Ema nifşê ji we biçûktir. Bi rastî ez ê tişkî bêjim te anî bîra min. Nifşê giya vî temenê me û bi şîreta nekir û xwe li pêş nexist, mad wî kirasê kevnî teng de ma wilo. Ji ber şîretê jî qebûl nake. Û gi şîret nehat qebûlkirin pêşketin jî çênabe. Lê kêfa em tê îro nifşek Ji xortê me, qîzê me yî îro helbestê dinivîsînin bi rengekî xweşik, rengekî ku dikeve dilê me ro de. Bi rastî eva ya tişkî gelkî baş e, cê geşbîniyê yî, cê rehetîkê dide me ro. Û em dixwazin îro ev ciwanana ew berdewam bikin û ew wek dibêje asta helbestê bêtir bilind bikin û helbestek bi rengekî di binivîsîn. Mamoste niha ji bo te di pêşeroja te de halê hazir çi heye? Wek karê helbestê wek min got ana dîwanek min heye ez haziriyê yekê dikim û yek di jî a sirûdê zaroka li cem min heye ez dixwazim wê jî bi ser hev dim û bi dawî bikim çap bikim wê jî. Ev îro li pêşiya min e yanî di warê helbestê de. Belê. Di warên dîtir de tiştekî din heye ku mesela belkî qonaxek nû te di jiyana xwe de diveke heye nîna? Walla di jiyanek nû em giyane temenkî wek dibêjem derketine teqaûtê. Na temen gişa mamoste hîn temenê ciwantiyê de ne em wilo dibînin. Min peymangehê de wek meşter got min ders didan. Ana jî ez li sazîkê dawimînim ez karê xwe berdewam dikim. Belê. Bi hêviya her û her serkeftinê ji bo te mamoste. Bi hêviya ku rastî çi tiştên xweş û tiştên pêşketî hebin hemû deriyê wê ji bona te werin vekirin. Tu bibe xwedî mohr jî rastî ku tu bihêle bêtir nifşên me, zarokên di pêşerojê de bêtir bi pêş bikevin. Ez pirsekî din jî bikim. Paşê em ê li axaftina te yê dawî guhdarî bikin. Ez wê bipirsim, tu wekî helbestvan, dema ku helbestê te dibin stran, dema ku sirûdên zaroka dikevin nava minhaj de û têne xwendin, ev bi xwe dafeekî çawa, piştgiriyekî çawa di te got bêtir li ser xebat bike û bêtir pêş bixîne? Belê, ev aya jî vay baş te anî bîra me, ev jî barekî giran e bi rastî. Îro gava ke helbestvan bimîne, nivîsî wî, helbestî wî têkevin minhaj de ya bibin stran. Barek dikeve ser milê wî ku bêtir îca xwe li pêş xe û tiştnî nehtir binivîsîn û tiştnî xweştir binivîsîn. Bi rastî rola mero bilind dibe û mero çeçe. Belê. Ez ê li dawiyê jî li axaftina te guhdarî bikim mamoste herî dawî spasiyek te hebe, bangewaziyek te hebe, şîretê te yî wekî dawî ji bona nifşê me yî niha yê ku ji helbestê hez dike, xwe lê kirî bele ku ez ê bibim helbestvan û ez ê bi erk û barê vî civakê hanê rabim. Tu ji bona wan tiştekî wekî dawî bibêje kerem bike. Nizanim te got ne got xwe bike helbestvan. Kes nikare xwe bike helbestvan. Na. Û kes nikare te bike helbestvan. Erê. Ew helbest destpêkê tiştekî hundirî ye we ye. Mirov pê dihese îca ew helbestvanê behremend ê ki karibe wan hestê xwe derxîne û têke qalibê helbestê de bi rengekî xweşik pêşkêşî civaka xwe bike. Ema wela kes nikar kesî bike helbestvan û helbestvan jî nikar xwe bike helbestvan. Di dawiyê de şîretek te hebe? Di dawiyê de hêviya me heye serkeftinek nêzîk. Ew keda û ew xwîna şehîda û ew giş em dibê qey mafê xwe welatê xwe, gelê xwe em azad û serfiraz bibînin. Û spasî ji bo we jî, ji bo te û ji bo qenalê bi temamî û hemû karmendê we û serkeftinê ji we dixwazim. Gelekî spas dikin. Spas ji bo hatina te mamoste. Pir kêfxweş bû rastî me te nas kir. Pir tiştên xweş li ser jiyana te me nas kirin. Pir helbestên xweş Bi wî hestê xweşî nazik me guhdarî kirin. Destê te ji bo nivîsandina van sirûdê zaroka jî sax be. Yanî taybet bandorekî xwe pir xweş li min kir ku vê sibeha min rastî bi vê enerjiya xweş wek enerjiyekî xweş da min ku ez roja xwe û pêşketinê bêguman bi çavê xwe jî bînim. Destê te ji bona wan sax be. Gelekî spas ji bo hatina te. Gelek spas dikim. Bînerê me li vê dera em jî digihêjin dawiya bernameya xwe. Dubare spasiya mêvanê xwe dikin ji bona hatina wî û destî wî ji bona hemû tiştê ku ji me re anî ser ziman û tiştê ku belkî îro derfet nebû ku were gotin, destî wî ji bona wê sax be. Bernameya xwe bi dosya çand bi dawî dikin, ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin.